Sersala çardemîn ya şoreşa nozdehî Tîrmehê em pîroz dikin. Bi rastî em dikarin bêjin ku ev roj nuqtakî ronak bû di dîroka şoreşa Sûriyê de û destpêka pêvajoyekî girîng bû di tevayî pêşketinê ku heta niha di Sûriyê hatine çêkirin. Em dibêjin nuqtakî ronak bû ji ber ku gelek tiştê xwe Gelek alî xwe cuda bûn li tiştê ku li Sûriyê dihatine kirin. Li tevayî Sûriyê nejatperestî pêş diket, lê belê yanî şoreşa 19 Tîrmehê şoreşa gelê Kurd li herêma Kurdistana Sûriyê nav xwe de her kes girt. Li tevayî Sûriyê wê demê de taifiyet mezheb mezhebtî pêş diket. Li vê derkê Nav hêzên ku li baş şoreşa pêk anîn tevayî pêkhatî nav de bûn. Tevayî dîn, mezheb nav xwe de cê girtin û her kes nav de bû. Em dikarin bêjin yani civaka Sûriyê ji kê pêk tê, ji kîjan pêkhatinan pêk tê divê navê şoreşê de cî xwe girtin û piştî ku ev şoreş bi ser ket Pê rêva çû di şoreşa Sûriyê giştî de jî guhertinek nuh hate çêkirin. Ew de em karin bêjin yani şoreşa a 19 Tîrmehê ne kusa nişkava derket wekî gelek kes dibêjin. Tam tersî wê di encamê hazretiyekî mezin Di bi salan ku dirêj kir derkete ortê. Gelê Kurd li Rojavayê Kurdistan bi 10 salan berê li dijî rejîma Be'es tekoşîn kir. Dîsa ji bo li ser asta Kurdistanê şehîd dan. Rêxistinê xwe ava kirin. Pêşketinêk xwe mezin hebû. Ji ber wê gava ku firset hat, gava ku li Sûriyê rewşek din derkete ortê, ji her kesî bêhtir gelê Kurd amade bû, hêzên rêxistinkirî di nav gelê Kurd de amade bûn û wana ji vê sûd girt û ev şoreşa bi ser xistin. Li ser vî esasî em dikarin bêjin pêvajoyekî nû pêş ket. Helbete piştî ku ev şoreş bi ser ket gelek êriş hatine ser. Di nav Sûriyê de jî gelek êriş hatin ser. Destpêkê ji rejîma Be'es êriş çêbûn, êrişê mezin çêbûn, gelê me xwe parast. Ev hêzên ku bi derve de girêdayî, gelek grûpên çekdar ê ku bi derve de girêdayî, li gorî ecindê derve, Li gorî berjewendiyê derve êriş kirin, ewana jî gelê me parastina xwe kir ku têk bir. Bêguman yanî êrişa herî mezin a ku li ser gelê me li Rojavayê Kurdistan çêbû û êrişa a DAIŞ'ê bû. Di 2014 de DAIŞ li her derê pêş diket. Dewlet xwe li ber DAIŞ nagirtin. DAIŞ êdî bû ewek bû metirsiyek li ser tevayî cîhanê. Lê belê li ew ê di Rojavayê Kurdistan hêzên ku ve şoreşê temsîl dikin kî wa çaxê YPG bû û YPJ bû. Yani xortên Kurd, ciwanên Kurd, jinên Kurd yani berxwedanekî mezin li dijî DAIŞ kirin û tevayî dinyayê re îspat kirin ku li pêşê DAIŞ tê girtin. DAIŞ ne ew hêza ku ê illa ê bi ser keve. Ji ber wê jî bawerî da her kesî. Em dikarin bêjin yanî şerê ku li dijî DAIŞ hate kirin û bi taybet li Kobanê berxwedana mezin ê ku jin û ciwanên Kurd li Kobanê kirî ev hîşt ku şoreşa Rojava têkeve pêngavê kûna. Him di astê netewî de, Kurdistanî de, him jî di astê cîhanî de. Di halekî de tevayî gelê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê û li diaspora li derva li şoreşê xwedî derketin. Grûp grûp însan hatin Kobanê hem pêşmerge jî hatin him jî şervanên azadê Gerîla ewna jî li deverê dîtirê Kurdistanê hatin li axa Kobanê de bûne yek û gelek kesên ê demokrat, enternasyonal ji tevayî cîhanê hatin li Kobanê şer kirin. Kobanê bû mînaka a a berxwedana a însaniyetê li dijî DAIŞ, dijî terorê. Û hêzên navnetewî jî ewna jî Piştî ku ev cesareta dît, ev êrişa dîtin, ewana jî tevlî vî şerî bûn li dijî DAIŞ. Û bi vî şerê Kobanê re em dikarin bêjin êdî merheleke nû dest pê kir. Halekî de merhela têkçûna DAIŞ li tevayî Rojhilata Navîn, li halekî din jî dîsa yanî rêzgarkirinê bajarên dîtir, pêkhatên dîtir ê ku li Sûriyê ji destê DAIŞ çêbû. Û em karin bêjin yanî piştî berxwedana Kobanê Şoreşa Rojava nasnama xwe Sûrî jî girt. Ji ber ku êdî gelek pêkhatî tevlê bûn. Hêza Sûriya Demokratîk hat avakirin û di nav xwe de gelek şervanên ê pêkhatên Sûriyê girtin. Bajarên dîtir ê ku ne Kurd bûn û ew bajaran jî ji DAIŞ li gel gelê wan rêzgar kirin. Carê yekem yanî şoreşeke bi pêşengiya Kurdan tê kirin. Bi pêşenga jin û xortên Kurdan ku têne kirin, pêşengê tevayî pêkhatiyan dikin. Dibin dibe şoreşekî Sûrî. Û eva jî em dikarin bêjin yek ji destkeftî herî mezin e û ji halê herî ê ê ê bi rûmet ê bi qîmet ê şoreşa a Rojavayî Kurdistanê ye. Helbeten parastina Rojavayî Kurdistanê gelek xwîn da. Ana gelek kes dibêjin me zehf şehîd dan. Gelek qurbanî dan. Rast e. Lê belê evana gişkî ji bona yanî gelê me xwe biparêzîne, herêma herêma me xwe biparêzîne, biparêzîne, destkeftên şoreşê werin parastin pêwîst bûn. Di ve parastinê de him xwînê ê ê pêkhatên ereb xort û û jinên ê pêkhatên ereb ê xiristiyan ê derva ê enternasyonal Kurdên me ê li Kurdên ê beşê din ê Kurdistanê li vê derkê de gişkî hat rijandin. Lê eva watayekî xwe yê mezin hebû û eva nirxên însaniyetê li vir parastin û nirxên me ê netewî li vir hatin parastin. Em dikarin bêjin li ser berxwedana ku hatî kirin hîro yanî li Rojavayê Kurdistan bi rixmî hemû tiştê tê re derbas bûyî gelek destkeftî hatin çêkirin. Helbeten şoreşa Rojava ji terefê hêzên ê herêmî de jî, hêzên ê herêmê de jî bû hedef. Êrişekî mezin hat. Dewleta Tirkiyê êrişê mezin kirin. Hinek beşên ê Kurdistana Rojava dagir kirin. Hîn jî eva ev dewam dike. Dîsa di hundirî Sûriyê de jî serî de ên rejîma Beas û gelek kesê dîtir ê vêre ewana jî êrişê wan dewam kirin. DAIŞ bi hemî şêwazê xwe xwest vê şoreşê tune bike. Helbet di hundirî vê ewe de di hundirî hundirî va êrişan de berxwedanekî mezin hat kirin. Lê a herî muhîm jî li li ser vê coğrafyê coğrafya ku Hêza Sûriya Demokratîk Rêzgar giribû tê de serwer bû pêvajoyekî ê înşayê jî hate kirin. Civak civak ji ve hate rêxistinkirin. Di hundirî şer de pêdivî ê civakê pêk hatin. Xwendinê zaroka pêk hatin. Pêdivî wan ê aborî pêk hatin. Rast e het niha gavê em lê dinêrin gelek tê rexnekirin. Gelek kêmasî hene. Lê belê di hundirî wî şerî de, di we şert û zehmet de, di hundirî we ambargoyê ku hatî meşin de, di hundirî we berxwedana mezin de tiştê ku hatine girîng jî gerek em tiştê ku hatine kirin hatin kirin jî em wane jî gerek Yanî qîmetê bidinekî. Îro em ketine pêvajoyekî nû. Em dibêjin kî rast e niha li ser vê coğrafyayê gelek saziyên ê ku şoreşa Rojava bi xwe re dan avakirin. Ê wekî Qesedê, wekî Rêveberiya Xweser, wekî saziyên dîtir belkî di bi va pêvajoyê nû de tê de guhertin werin çêkirin. Lê belê ev şoreş ê bi rengekî din dewam bike. Hîro em ketine pêvajoyekî nû ye. Li ser esasê rêkeftinên ku bi yanî bi dewleta Sûriyê re hatine kirin, bi taybet rêkeftina 29 mehê Çele a ku yanî berî vê me îmze kiribû, ser wê esasî em dikevin pêvajoyekî nû. Îro dê careke din destkeftên ku ji şoreşa 19 Tîrmehê derketin ortê, evana êdî bi bi tevayî şoreşa Sûriyê re, bi tevayî gelê Sûriyê, civaka Sûriyê din bin yek. Îro Sûriyekê nû tê avakirin. Rejîma Be'es têk çû. Rejîma ku 60 salî dewam kir û bi xwe re gelek zirar da civak û gelê Sûriyê, ev têk çû. Îro Sûriyeke nû tê avakirin. Helbet va Sûriye nû ku tê avakirin ewa encama keda tevayî Sûriyan e û di nav van de jî keda me heye, keda gelê Kurd heye û. Keda pêkhatên ê Ereb, ê Suryan ê ku li gel gelê Kurd têkoşîn kiri di nav sefê Qesedê de û nav rêveberiya xweser de. Keda wan giyan heye. Îran pêk va em em Sûriyekî nû ava bikin. Îtîfaqek heye, rêkeftinekî em gorî wê dimeşin. Di encamê wê îtîfaqê de helbeten wê gelek guhertin werin çêkirin. Ê sîstemekî îdarî nuh werin çêkirin. Wê Qesed û rêveberê xweser tevlî tevlî Sûriya nuh bin, tevî saziyê nuh bin. Lê belê rihê şoreşê, rihê şoreşa nozdehî Tîrmehê, rihê ku berxwedana a Qesedê ku li dijî DAIŞ dayî meşandin, li dijî terorê dayî meşandin, rihê ku tê de tevayî pêkhatên Sûriyê ku bûne yek di hundirê vê têkoşînê de ew wê dewam bike ji bo ku Sûriyekî demokratîk, Sûriyekî medenî, Sûriyekî pirreng were çêkirin ê were dewamkirin. Ew jî erka me esasî ew e ku di vê demê de em karibin ev pêvajoya ku na em nû ketinekî pêvajoya ku şoreşa Rojava dibe beşekî şoreşa Sûrî, Rojavayê Kurdistan dibe beşekî tevayî Sûrî. Erka me ew e ku em bi hev re pêk ve Em karibin viya bi serkeftî bi rêva bibin, bi serkeftî bi encam bikin. Lê belê têkoşîn naqede. Eva gava yekem e. Erka me esasî niha ku em vê rêkeftinê bi serkeftî bi encam bikin. Lê belê wê têkoşîna me naqede. Rihê ku şoreşa nozdehî Tîrmehê, rihê ku têkoşîna Qesedê li dijî DAIŞ, têkoşîna tevayî pêkhatinên dijî DAIŞ ku kirî, eva wê dewam bike. Di şoreşa nozdehî Tîrmehê de jin rolekî pêşeng lîstin. Di va merhela pêş me de avakirina Sûriya nû de wê rihê jinê Kurd de ê ku rêxistinkirî yê ku di hundirî şoreşê derketî ewa wê dorekî mezin, rolekî mezin wê bilîzin. Ciwanê Kurd ê ku pêşengê di xebatên ê civakî de dikirin, şoreşa Rojava de kirin, ê ku pêşengî Di hundirî Qesedê de dikirin, di hundirî hêzên me ê emnî û leşkerî de dikirin. Ewana jî wê Sûriya nuh de cihê xwe layiq bigirin û rol û dorekî mezin bilîzin. Bi giştî li pêşê me têkoşînekî mezin heye. Em vê dixwazin dawî de bêjin. Wê rihî şoreşa nozdehî Tîrmehê bi têkoşînekî mezin wê di Sûriya nuh de ê xwe bide xuyakirin û em jî bi hev re tevayî ji bona vê vê têkoşînê bilind bikin.